Ji roja yekem a êrîşa dewleta Tirk li ser Efrînê ve gelê Efrînê heta îro têkoşîn, berxwedanî, welatparêziya xwe îsbat kiriye. Çîrokên gelê Efrînê yên kevnar îro em dibînin bi êş, azar, berxwedaniyê ve hatiye girêdan. Di xeleka me ya îro de em ê çîroka malbatekê, berxwedaniya wan, hêviyên wan bînin ser ekrana me. Bi me re bin heya dawî. Ez bi xêr hatina we dikim berî giştikî, wîn bi xêr hatin ser dil û çavit min re hatin. Em jî spasiyê te dikin hiro em bûn mîvaneyê malê te ji bernameyê serpêhatiya malikê. Destpêkê em navî te nas bikin. Navê min Cîhad Arif Hemdûş ji gundê Xirabê Şera ji malbata Hemdûşê me. Serçava. Mamoste gundê Sax bî. Gundê Xiribkê Şera. Navê wî gundî ji ku hatî? Navê gund dîroka gund gelek kevnar e. Berê gund tune bûn, bîrid avzê hebûn. Li binê gundê Şera niha firne li şûnê ava kirine firna nan. Li wê derê şikeft hebûn. Kalik û kalkid me hatine di wê derê de bi cih û war bûne. Av li wê derê pir bûye, kani hebûne û cih fere bûye şikeft li wê derê hebûn. Manê gavan dixwe, şivan dixwe, ga dixwe, pezê xwe li wê derê bidine avdan, li wê derê bi cih û war bûne. Li wê derê şer dibirine ku derê ji şera şer dibirin xirêbe. Ha, nav li xirêbe kirin xirabe şera. Kê xirabe kiriye şera. Şera şer dibirin ser xirêbe. Nav ji wê derê hatiye. Niha xirêbê şera xwezayê wî gundî mesela dar berê xwe çi tê dihat naskirin? Gund derdora 200 mal heye. Gund teqrîben umrê gund dora 200 sal e. Demêk ez dibêm kalkê me di wê ewê de bû şiketa ber firnê de li şera bûn. Wê hingê mal tune bûn. Li şûna gund dîsa şikeft hebûn. Hatin di wê derê de bûn niştecihê wa şikeftina. Di pê re rabî avahî saz kirin. Xane girtin, der girtin, tê de bi cih û war bûn. Derdora 200 sal umrê gund heye. Bes lê berî gund niştecî di gunda hene di wê şiketin. Giştik şiketin, av e, pez û derê xwe di wê derê didane avdan û dikirin razanê. Tu ji me re hîn behsê adet û teqalîdê wî gundî bikî. Gund kesit xwe xwendevan gelek in. Lê piştî vê ew ê, piştî va şoreşê bela bûn, ji hev di bela bûn, piştî va pêlana Tirka hatî ser me, ji gund bela bûn, koçber bûn. Lê berî wê gund yanî destik bû, nirînit xwe pêşketî bûn, xwendevanit xwe pir bûn, gelek bûn. Di salê 54 de heta 58 de di wê demê de partî tune bûn. Partî ulmeyî tune bûn ê Kurdî. Rabûn bavê min di wê demê de ji salê 54 heta 58 57 heta salê 57 bavê min ê komûnîst bû, î şoreşger bû, sewrî bû, î welatparêz bû, ji zimanê xwe hez dikir, ji miletê xwe hez dikir, kurdîtiya xwe yanî li cem gêndi pir pir jê hez dikir. Bavê min î komûnîst bû. Piştî salê 1957 de dema partiyê me yî kurdî cara yekem li wê derê hate damezrandin bi destê Reşîd Hemo. Bi destê Şewket Henan bû, Hemîd Hec Derwêş yanê bi destê va kesit kevin bûn wana partî çêkirin. Piştî partî di Kurdî çêkirin hin bi hin û bavê min bala xwe dayê ge herkî dere tevgera şûîtiyê paşda dere mafê me tê de tê înkarkirin. Yanê wextê ge partî di me yî Kurdî tune bûn, bavkê min bi çi tonî qenaet vê re çêbûbî ino şûîtî gerekî me ye. Şiareke şûî ya hebû digo însan li ser du lingik we, mirov jî li ser du linga ye, yanî însan li ser du linga ye, hereka tevgera komûnîst hew jî li ser du linga ye. Digo yek xopandina birêk ji ser birêk radike, a duduyê jî nêle miletek ji miletekî re îbadetiyê bike, koletiyê bike. Bavê min wê manê bibû însanekî komûnîst. Lê di pê re di salê 59 de û sala şêstî de yekemîn di navçeya Şerra de bavê min agirê Newrozê geş kir, li Qeracê Gozê li şûnê dibistana amadehî nakal kêlek goristanê. Li ser şiketa Gozê li hember mexfera şera bavê min û Henan Yûsif Hene Seydê vê re digotin, yekemîn car di navçeyê de agirê Newrozê geş kirin. Arta Qewmiyet çêbûye di 57 de partî hatin çêkirin, xwe nas kirin. Lê dîsa bi fikra komûnîstiyê re bû. Heya heya vê dawiyê, li vê dawiyê bala xwe dayê arta dîrokê şûîtiyê me nas kirin. Piştî piştî hate naskirin çû lênên Di demê dawiyê de piştî şoreşa Oktoberê di salê 1970 de anî hat heqê miletê Kurd dayê Kurdistana Sor çêkirin û Eqlîm Nîgornî Qerebax lacîn kirin paytexta Gênde û di pê re çû Stalîn xera kir. Dema dî Stalîn me yanê me gişti ku me dî Stalîn xera kir, Kurdistana Sor xera kir, orta baweriya me bi şûîtiyê nema. Em fitilîn çi? Qewmîtiyê. Yanî gelê me, miletê me, kurdîtiya me. Belê mamosta niha miletê xirêbkê, xirêbkê şero. Xirabe, xirabê şero. Xirabê şero. Niha miletî di wi derê de meselen jiyanê xwe, debarê xwe çawa derbas dikirin? Jiyana berê ne wek a naka tê de ne. Berê Giştik yanî bi bi şevbêrk bi hevdir derbas dikirin. Deg êkê rezik biçinîna, tiri biçinîna bi hevdir re, dimis çêdikirin bi hevdir re, dimsê şêrîn. Dewar şerjê dikirin ban hevde dikirin li ser ewa dimsê. Delûb dikutan bi hevdir re. Ê çi kar ba alîkariya hevde dikirin. Di berî berî dagirkeriya Tirkiyê gel hezkirinek di nav gund de hebû. Ji hevde hez dikirin, şîna hevde digirtin, mirîk bimra alîkariya wê malê dikirin, xwarin li malê cîrana mîvan dibirin cem xwe. Ê piştî va dagirkeriyê ne rewşa wan a diravî ya madî a pera ma. Nekanin wa ewê bikin, ê duduyê jî va ew di ne'rati taîfî kirine nav nav ewa nav gelê me yî gund. Hevî hanaye û hevî hanaye û ji tirsa xwe re fuqara fesadiya ê li hevdi bikin û pê mal û milkî xelkê îşte zebt dikin û dixwin. Berî dagirkeriyê bi hev re dibûn alîkar. Alîkariya hevdi dikirin, şîna hevdi ew dikirin. Dibistan di wî gundî de hebûn? Di salê 58 de cara yekem dibistan hebû hate damezrandin. Lê berî wê di mala de hebû. Di mala de hebû staz Şewket hewna dihatin li xirêbe di mala de ber dielimandin, ber şagirtan dielimandin. Di salê 57 de A seretayî hate avakirin, di pê re a amadehî paşê a ew jî dîsa a lîse a senewî hew jî hate amadekirin. Cihên eserî dîrokî tê de hebûn di gund de? Cihê dîrokî. Hebûn çiqasa şûna gund tev da şikeftin, ew şikeftina jî kevn in, zêde kevn in. Dîroka wan ji ku tê? Dîroka wan a heta 1524 a heta herba Çaldêranê di pê re ewa Bedirxan beg ewna wextê gotine Bedreddîn Bedlîsî ewna demê hatinî heta wê demê Dîroka gund yanî şaxeke ji wa dîrokê, şaxeke heta wê ew ê dere. Demê Osmanliya û demê Farisê va girtiyê hev di tema li hev di pijiqiyan hinek. Kurdê me hinek bi aliyê Osmanli ketin, hinek bi aliyê Farisa ketin. Kurd ji hev di pijiqiyan. Hinek bi vî alî ketin, hinek bi wî alî ketin. Lê Mîrmend hebû, dema mîrmendiyê de dîsa gel di wê şikeftina de hebû, di wan malna de hebû. Di dema Canpolêt de, şoreşa Canpolêt de li pişt gundê Xirêbe geliyek kuştiya vê re dibêjin. Gelî kûre, geli seriyê gindê digê ku derê digê Qestela Cundû. Qestela Cundû bêla Parsivê re dibin wê derê kela Canpolêt e. Canpolat ji xwe re kiribû kela. Di geliyê kuştiya de leşkerê Osmanli û leşkerên Canpolêt bi hevde li wê derê pêrgî hevdi bûne yanî laqê hevdi hatine şer derketiye. Şer derketiye malbata me malbata Hemdoşê ê Osê hebû wana ê domir vê re dibêjin. Wana jî bi kê re kar yanî şer kiriye. Wana li dijî Osmênli mil dane milê Peyê Canpolêt şerê Osmaliya kirine li wê derê kuştî pir bûne nav lê kirin gelê kuştiya. Gelê kuştiya. Mamoste niha miletê gundî xirabê şer a. Cejnê xwe çawa pîroz dikirin bi hevdû re? Cejnê piraniya wana tê de di nav yanî pergala Kurda Zeredeştî ye. Pergala Kurd di me Zeredeştî ye. Piştî şaristaniya îslametiyê, piştî ola îslametê hat bi destê zorê gişti kirine îslam. Di cejna qurbanê de piranî di cejnê qurbanê de yanî Me ji xwe re dihesiband eva cejna sereke ye. Xêr e ji bavpîrê me Îbrahîmê Xelîl de maye. Di rojê cejna de sibê diçûne ser miriyê xwe. Cejna de sibê diçûne ser miriyê xwe û heya bi royê hîro dîsa derin ser goristana yek bax destet gula ji miriyê xwe re dibin yek fatîha xwe lê dixwînin. Piştî vegeriyane mal Piştî ji mizgeftê derketin îda xwe bi hevdi re dikin. Nabên yanê çi qeher çi kîn di zikeyekî de hebe davêtin diçûn serdana hevdi dikirin, bi hevdi diketin, mesqere bi heneka bi hevdi re dikirin. Yanê ti cudahi di navbera û gendiya de tune bû. Mesela pirsgirêkek çêdibû çawa çareser dikirin di nav hevdu de? Me got gund xwendevan tê de gelek bûn. Kesid hişmend, kesid zana tê de ew bûn. Diketine navbênê gindiya. Tiştê çû çû, erê digot tiştê çû çû. Vegerin em birane, xwîna me yek e, zimanê me yek e. Ma ma xêr e em ê dijmantiyê de navbera hev de de peyda bikin. Pirsgirêk ji bîr dibû. Kesên hunermend, helbestvan di wî gundî de hebûn? Li vê hebûn. Ez jî biçûk bûn, Hesna jî dihat keça xwe dabû yekî gundê me. Dihat ji hêvarê de distira heya bi sibe de. Vê re digotin Hesen Nazî. Erê wayî di wê demê de te bala xwe didayê mala Hecî, vê re digotin mala Hecî. Panzeh 20 mere timî tê de kom bûnî û Hesna jî dida kilama. Di wê demê de eva eva teqrîben 70 sal, 60 70 sal in. Kesên helbestvan? Wala kesên helbestvan hene, xwendevan pir in bes kesên wana zêde naskirî tune ne. Di nav de ê helbesta Ez xwe nas dikim in û ez dinivîsînim helbesta. Helbestê min hene. Pirtûkê di min gelek hene. Tu bi çi bandor bû heya meselen te ev tişt di xwe de da avakirin, ev tişt meselen te nas kir di xwe de tu kanî meselen helbesta binivîsînê wek dibêjin dîrokê carek din zindî bikê. Çi hêj tu pê meselen tu pêkî vê astê? Di salê şêstî 61 de erdekî me li ewê hebû li Kefircenê hebû rabû di dema wehtê de anîn hatin êkê çi bikin êkê wî erdê me bibin. Erdê me mihim birin ez naxwazim ez dirêj bikim erdê me birin kirin meqsef nav lê kirin meqsef Sirûr anîn hatin êkê tê de cî meşrûbê cî vexwardinê meyo dera û kabê. Tê de peyda bikin ki lêan û partiyê me yê orta hatine çêkirin, partiyê Kurdî hatine çêkirin, êkê wî gelî xirîk bikin, mijûl bikin bi araqiyê û bi gereke ji bîr bikin. Fel vê derê erdê me bi zorê birin û bavê min jî çend cara dane bin lêdana û ez di sefî pêncê de bûm ez jî birime mexferê li me jî xistin. Wa tiştî zêde hîşt liyano nedihîştin em bi kurdî deng kin. Danî dihatin sinyal li me belav dikirin digot kê deng kir sed tiye pê dê wî. Qeçik gib wî tûnî şagirt bi wî tûnî tembe dikirin li dawiyê jî em kom dikirin teşkê birî teşkê birî teşkê birî danî dihat li toliyê jî ê em gi bi mestera li destê me didan. Û te dest artık bi nivîsê kir. Te çend pirtûk çêkirin? Heft pirtûk min hene. Heft pirtûk min hene. Di va şoreşê de, destpêka şoreşê de êş û kul û derd gihîştine hev de. Hîro bihar e. Îro gotin bihara erebî ye. Ma helwesta me kurda ê li hemberê çi be? Min nav li pirtûka xwe kir banga welat. Welatî bang dike. Welat bang dike min rizgar kin. Xwedî li min bi derkevin. Pirtûka min heva a banga welat e, welatî bang dike. Pirtûka min a duduyê bihara gelan e. Ma helwesta me ji biharê çi ye? Ma gerek e em çawa bin di biharê de? Ma gerek e Kurd xwe çi xwe bi çi astê gînin di vê biharê de? Piraniya helbestê di min ser yekbûnê ye, ser welatparêziyê ye. Heva bihara gelan e. Heva jî mereqeka min, gêwil û mereqa min li ser kewan heye, li ser ajalan heye. Min hev jî li ser kewan çêkiribû. Hev jî li Efrînê, ev ne her sê li Efrînê min dabûne çapê. Va pirtûkna Hersêk min li Efrînê çap kirin. Lê di Efrînê de di şoreşê de destpêka şoreşê de gund di hebûn heval nedigihîştinê serxetê bûn hudûd bûn tixûb bûn. Li Qestalê ez bi makînê xwe ez diçûmê min li wê derê şagirt fêrî zimanê kurdî kirin. Jê çara di ezmûnê de 100% pile anîn. Çara 100% pile anîn. Li gunde Xerêbe dîsa min li wê derê jî ast ve meşandin. Hatin şagirt hatin ew jî astit xwe xelas kirin, bi ser ketin, bûne mamoste. Li Kefircenê Elqetmê ez çûm belediyê me li wê derê nika temam bikira li wê derê jî min şagirti di wê derê û kesi di li belediyê karmendi di belediyê min fêrî zimanê kurdî dikirin. Lê hîn ê berî wana di salê heftê û di salê heftê de ez fêrî zimanê kurdî bûm. Di salê 72 de 73 de li leşkeriya xwe de li Kiswê Leşker Kurd hebûn. Bi dizi min fêrî zimanê Kurdî dikirin, abeya Kurdî, abeya Kurdî a Osman Sebrî, apê Osman û a nemir Musa Enter bû. Ê wana bû. Ez ser wan pirtûkna fêrî zimanê Kurdî bûm. Bavê min me got î Kurd hez bû ji Kurdîtiyê hez dikir, wî pirtûk ji me re danîn giş ku derê ba danîn. Êk pirtûka Apê Mûsa Enter bi Kurdî bû bi Tirkî bû. Bi Kurdî digotin Birîna Reş. Bi Tirkî jî du beş bûn. Bi a bi Tirkî jî digotin Qereyara. Hevna em li ser wana fêrî zimanê Kurdî bûn. Mamosta em dixwazin tu ji me re behsî tu wek kesayetê xwe te cî xwe Di çi de girt dema berxwedanê 58 roja ji destpêkê êrîşê hov hatî li ser Efrînê heya niha. Berxwedanî tu me re behsî berxwedaniyê milet bikî li wir. Ji roja yekem heya berî win ji Efrînê derkevin. Dema 2001 Li Tûnisê dest pê kir gotin bihara gelan e, bihara erebî ye. Wana dest pê kir û pê re hat. Ew baya, ew pêlana pê re hat. Dema hatî hevala helwesta xwe derbikî diyar nekir. Xwe nekirin ali, ne aliyê va kesit guhîro dibê em opozîsyon in û ne jî aliyê sîstemê. Heya bi salekê, heya salek derbas bû şûnda hevala cihê xwe girt bi tena xwe ne bi wan re ne bi wan re xwe nekir alî. Wek dibêjin xetek siyemîn hilbijart. Xeta siyemîn hevala girt ji xwe re. Çi derid leşkerê sîstemê di wê derê de hebûn Valahî çêbû, hevala desteser kir, xweseriyê xwe elan kirin, saziyê xwe bi rêxistin kirin, xwendina kurdî peyda kirin, xwendina kurdî dibistan vekirin, li Diraqliya dibistana yek cara yekemîn li Diraq gundê Diraqliya hate vekirin. Û pê re her kî çû dibistan zêde bûn û fere bûn. Leşkerê xwe hevala çêkirin. Çek tune bûn, bi bombê kişan diçûne ser ewa, ser çepera, ser çaterêya disekiniyan. Çekê me tune bûn di dest hevala de. Di pê re hevala xwe xwedî çek jî kir. Kanî berxwedaniya xwe jî bikira. Lê di vê şoreşê de dîsa em parve kirin. Berê Sykes Pîko salê 1906 di îtîfaqê Sykes Pîko pêda bû. Lê di va demê ez dibêm de di 2001 de di navbera Rûs û Amerîka de Îtîfaqa hate çêkirin, lihevkirinek hate çêkirin. Rojhilatî Ferêt Amerîka bir. Rojavayî Çemê Ferêt Rûsa bir. Piştî gi hevala deste xwe danî ser gelek cih û warid gi dibin ewa sîstemê de. Tirka bala xwe dayê û slogana ku me avêtî me digot heta bi Derya Spî em kê herin. Me tirsî tê de heye, dît tirs tê de heye. Opozisyon şûnêk şerê ew ê bike, şerê sîstemê bike. Anî hat kirin xizmeta xwe pê şerê Kurda kirin. Tirka rabî bi va pêlanê lîst. Gel ji Xûta kişandin anîn hatin li Efrînê bi ci kirin. Lê berî ji Xûta wînin werin kesit ji Humsê û ji dera direvînî dihatinî Efrînê me sîngê xwe vekir. Ji 400,000 heta heta 700,000 kesî Sûrî me sînge xwe jê re vekir, me bi cih û war kirin. Me pariyê gewriyê zarokên xwe dikire devê wana. Li dawiyê jî çi kirin? Li dawiyê jî çûn bi Tirka re girtin, şerê me kirin. Şoreş beravêtî kir. Anî ji xwe re kire kirine noker, kirine nandûz ji xwe re ne mamele di nav me de hîştin, ne fabrîke di nav me de hîştin, tiştik di nav me de nehîştin, giştik rêş kirin, birine ku derê, birine Tirkiye. Tim em misilman in. Bi navê vê misilmantiyê ji xwe re bi giya dikene û heya royê hîro dibê ez misilman im. Felestînê tê şewitandin bila gavekê ber ve Felestînê çeke. Dîroka Tirka, dîroka Tirka ji berê paşê de cubeya îslametiyê li xwe dikin, xwe tê de vedişêrin. Di dema Atatürk de, di guna Cemal Paşa de a Quran li ser ewa bû, li ser çerma bû, li ser eyara bû, wana dizî bir cem xwe. Di guna Atatürk de êkê heta azana zimanê erebî êkê biftilandana bi tirkî kirana, ban dikirin tangir tangir Allah bîr biyûk mangir. Karê vana tim çi bikin tim bi navê îslametiyê wî cibîl xakin û xwe tê de veşêrin berê we kirin heta bi Ewropa çûn. Bi navê fituhata û bi navê nizam çi û tişta xwe kirin. Vel vê derê şoreş çi kirin? Vana destê xwe kire nav şoreşê, şoreş hate guhartin, hate xeyrandin. Me bi bi sedhezara va kesna di nav xwe de xwedî kirine, hîro wana çek rakirin, şerê me kirin. Bûne dijmin ji me re. Lê destpêkê wextê şerê me kirinî min got çekê hevala hindik bûn, çekê hevala kêm bûn, zêde kêm bûn. Lê dîsa berxwedaniya kirinî, berxwedaniya ge li geliyê Tîra vê re dibêjin, li Kevirê Ker, li Ebûdanê, li Şêxûrzê, li Emara şerê gil wê dernê kirinî yanî şerekî bêhempa bû. Gor tinebîna çekan, gor hejmara me hindik ê leşkerên me, gor em nû li ser lingê xwe sikinîne, hevala şerê kirî şerê cina bû yanî şer ê cina bû. Heve korê korê Tirko herdem bi vî tonî ye. Belê. Niha mamoste moralê gel dema mesela Efrîn pir şehîd da, pir sivîl şehîd bûn. Moralê gel du derê da dema şehîdê xwe radikirin di berxwedana serdemê ê yekemî de moralê wî gelî çawa bû? Milet bi axa xwe ve girêdayî bû. Milet dema zarokê xwe perçak ji laşê xwe, kezeba xwe, cîgera xwe dema dikir qurbanî wê axê. Dema cangoriyê xwe şehîd diket, kurê xwe, keça xwe şehîd diket, dayik dikete bin darbesta kurê xwe, şehîdê xwe bi destê xwe radikir. Dema bav şehîd diket, kurê gende çeka gende radikir digot ez ê çeka te rakim û şerê dijmin bikim. Dema bira şehîd diket, xwişkê çeka birayê xwe radikir berevaniya gelê xwe dikir. Tu şoreşa de wek va şoreşê de a Kurdî de tu cara şêrjini di me bi vî rengî kêlek şêrên birayên xwe nesekinîne û şerê neyar bi vî rengî nekirine. Eva cara yekem e bi vî rengî berxwedaniyê dikin. Belê. Tu malbatê xwe di tu di kîjan rojê de ji Efrînê derket? Hûn we berê xwe da Şehbayê? Ez û kulfetê xwe orta me dî giştine nêzî Efrînê orta gundi di me çûn mali di me çûn. Leno em li Kefercenê bûn malê me li yek li Xirêbe jî heye û yek jî li Kefercenê li serê Koniyê jî heye. Yani em ji her di gunda têne hesêb. Malbata me Hemdûşê ê piranî li serê Kaniyê, serê Kaniyê weta wî gundî jî ez ji te re bêjim tala me me çêra ew ê kir. Wetaya gundê serê Kaniyê, Kanî li wê derê hebûn. Di demê aramiyê de dibên ciyê bi çem û buxçe, bi av û buxçe. Ev serê kaniyê ye. Kanî li wê derê derbibûn, buxçe û derbûn. Kali di me pisma min di me hewna li wê derê rûniştin. Li vê dawiyê ez jî hatim li wê derê rûniştim. Bi vî tonî şoreşê me got ew kir û keç, jin û mêr û bi hevdu re alîkariya hevala dikirin. Moraliya xwe bilind bûn. Ji dîdigiya xwe nediman, ji ji teyara neditirsiyan, ji balafir Erdogan neditirsiyan. Heya bi rûyê hîro li gundê Xirêbe di şikefta de hatin bombebarankirin. Kurmê dêr ne ji dêr be, dargêr nabe. Ma Tirk ji ku derê zane hevalid me di qebo dane, tunêla dane, dihatin bi balafir dixwat Tirka berdida ser wana dikuştin. Û heya bi rûyê hîro jî, heya bi rûyê hîro jî li Binê tunêla de jî, di şikefta de jî, li ber qûça jî, li dara jî porê şêrjinên me hatiye lê alandin ya di binê axê de maye. Belê. Belê ba mamoste tu niha zêdetir ji me re behsê bikî. Dema hûn ji Efrînê derketin we berê xwe da bi derê Şehbayê. Çi bi we re derbas bû? Hûn wek malbat, wek malbatê te. Berî em ji Efrînê derkevin me zanî arta Efrîn çû û ewlehî bi neyar netê dîtin yanî em sîqetê bi neyar nakin em kerameta xwe me got em ê keramet û rûmeta xwe bibin xwedî keramet û rûmet bila nere pêle kerameta me nenin. Robî em derketin, hema berî Efrîn here em derketin li rû di dawiyê de, di rû berî dawiyê em derketin. Em hatin li ku derê bi cih bûn? Em hatin li Zerneîtê bi cih bûn. 11 rû em li wê derê berdewam kirin, em li wê derê temam kir, di pê re em hatin em hatine Gundê Xurêbkê. Li gundê Xurêbkê jî em dûra heftokê man. Rabû em got wîne derkevin. Yanî em dane der. Em hatine vî gundî. Vî gundî em li sê sê rol malikê man got ji we re sê rol wîne derkevin. Em derketin em hatine vê derê. Êva şeş dikeve heft sala em di vê hewşê de ne, em di vê derê bi cih û war bûne. Me pir dît, me me pir dît. Me em bûn hevalê mişka, em bûn hevalê mara, em bûn hevalê cerdûna, em bûn hevalê çêla, kêlek axira nav çêla de, nav pez de, di nav gî de Yanê me heyata xwe derbas kir, berdewam kir. Tu niha rewşê kuçberên kuçberan kuçberên Efrînê tu li vê derê çawa dibînî? Rewşê wan bi giştî. Dema ku em hatinî vê derê, wexta ku em hatinî vê derê, em hatine vî gundî, arta hevalkê nixwe komî ser hev kin, kê carekî din xwe kome ser hev dikin, dibistan tune ne, va tişta giştî rabûye, her kesî li ewa xwe ye. Rabû ez bi mamosta re geriyam li gund mal bi mal em geriyan zarokê xwe bişînîne dibistanê. Dibistan li ku derê çêkirin? Dibistan li hewşa dibistanê naka îro li ziyaretê gûn vegirtin çadir. Pênc şeş çadir vegirtin. Rabû şagirt di binê kûna de fêrî zimanê kurdî dikirin. Di di vê di vê şoreşê de di vê koçberiyê de em koçber in lê em serê xwe li ber kesî natewînin. Em dinivîsînin, em dixwînin û heta kulfetê min jî şagirta bi xwandi dide dere dibistanê. Em serê xwe li ber kesî natewînin, milê me li milê hevalên me ye. Li ketinê, li mirinê, li rabûnê, li rûniştinê em ê bi hevalê xwe re bin. Koçbere pêşa me de jî bûne koçber. Me gavî dinî. Çiya re mala Kelo kelo ew ê Can Pulêt. Me gavê dinî çiya re mala Can Pulêt kir. Ewna giştek sirgûne welat bûn. Me qala ew ê nekir mala Bedirxaniya hewna sirgûn bûn. Mala Zaza sirgûn bûn, mala Tewîl û giştî sirgûn bûn. Niha di mijara me yekemîn de me behsê pirtûkên te kir. Di pirtûkan de nivîsîne. Piştî koçbertiyê te hîn hev tişta berdewam kir an na? Min got wextê em hatinî di binê kona de me şagirt kom kirin fêrî zimanê kurdî kirin lê pênûsa min ranewestiya ranewestiya ji ber çi raneweste pênûsa min ji ber ku wa Keça wa xortê dere xwîna xwe dirêje, wa xwînê ji me re dike xumav, dike boye, dike pênûsa me, gunê wî li ustê me ye tu mafê wî nediyê. Fe lênûsk jî bi hêviya pênûsê ye ku tikê çi ser binivîsînê. Ji nifşên pêşerojê re tikê çi dînê, tikê çi rêk û şopa tikê binivîsînê. Tikê çi êş û çi derd û çi kulan tikê jê re hewal dê rojik bibe di pirtûkê di min de nifşê gi were ê bixwîne ê bibîne gi bav û bavpîrên wana çi êş dîne, çi derd dîne, çi renc dîne heya gi gihîştine vê astê. Ez dîsa ez ê bibim pênûsa min ranaweste. Ez ê soz bidim şehîd û pakrewanên xwe, şêrjin û xortên xwe, hogiçên xwe. Pênûsa min ê raneweste ez ê binêvsînim. Xwîna wan ez ê bikim xumav di pênûsa min de ez ê pênûsa xwe li ser lênûskê bidim reqisandin. Ez ê dîrokekê ji nifşê bê re peyda bikim. Ya dudiya Efrîna me ye bi hêviya me ye. Efrîn lêviya me ye, baye bayek tê dikeve pişka me ji milê xerbî ve tê, ji milê rojava ve tê. Ez ji Efrînê bi dûr neketime, dîsa ez jî di gundê di Efrînê de me. Efrîn a Kurda ye, bi kurdî Çayek kurmênc e, bi erebî Cebel Ekrad e, bi tirkî Kurdax e. Nema kes kanibe bibê wela Efrîn bî o tirka ya bî o filan kesî. Efrîn Efrîna me ye. Bila dîrok tev da, dinya tev da bila tev da dîdvan be, şahid be, şahîd be li ser, eger ge em axa Efrînê bibin li binî bêjingê xin, biseridînin, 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 bi sed, bi hezara salan hestiyê di bavpîrê di me ê derkevin, bi ser kevin in û wan jiyana xwe li vir daye, vana li vê derê ewa xwe temam kiriye temenê xwe. Ger em axa Efrînê bi tevahî bibin, bibin dahûrandin tehlîlê, ê diyar bike eva xwîna Kurda ye. Eger kulîlkên Efrînê, dar di Efrînê, em dar di Efrînê bibin, ji dar di Efrînê pirs kin, ê bibin em bi xwîdana heniya bavpîrên we geş bûne. Em ji kulîlkên Efrînê bipirsin, ma hûn jî bi çi geş bûne û rengê we sor bûye, ê bêjin bi xwîna Efrînê. Bêhna we bi çi tê, ê bibin bi bêhna şehîd û pakrewana tê. Ve heya giyan di di canê min de heye ez ê berdewam kim bi pênûsa xwe, bi nivîsandina xwe. Û spasiya we dikim, xêr hatina we dikim. Ez helbestekê jî ji sirgûn û koçberiyê ji ber ku ez mişextî me, sirgûn im, koçber im. Ez diyarî him şehîd û pakrewanê xwe dikim, him axa me ya dagirkirî ez diyarî we derê jî dikim. Li vir ez dibêm ne kêfxweş im. Ne kêfxweş im li jiyanê, jiyan ne li warê me be, zimanê mirov bi qeyd e, eger ziman neyê te be, Şahî nîne li feraşîna, ger gul kulîlk lê şîn nebe, sûdê nagire nebêrîvan, ger şîr di pez de tin nebe, em ê çi bikin wan pêşmergan, ger ne li ser axa xwe be. Sûdê nake li te şervan ger mirin ne roja nebe. Xêrê nake li te bira ger mir Xêrê nake li te bira şer cengê ne li nik te be. Em ê çi bikin heca xelkê ger şenga li axa me be. Partî li me sûdê nakin eger yekbûn jî tun nebe. Dilê me ye çawa şa be Li her malê sêwî hebe, çawa hezkirinê hebe, dema Kurd ne bi serê xwe be. Roja gelê te bin dest be, kê got azadiyê hebe? Em ê li miriyê xelkê digrîn, miriyê li mala me be, Kesek qet li te napirse eger ne ji xwîna te be. Nake li te sûdê derman ne dermanê derdê te be. Û spas ji bo we. Dengê te sax be. Tu sax be elo. Hûn sax bin. Bes ez pirsekê dawî ji te pirs bikim. Rojeke em bibîsin Efrîn hat rêzgarkirin. Cihê yekem tê berê xwe bidî ku derê? Berî giştikî ez ê sola bêxim. Pêxas, pêxas di dera ez hatimî ra ez ê di wê derê ra pêxas bimeşim. Ez pêl xûnê şehîdan anim her gavekê ji axa me şehîdên me xûn lê rijandine. Ez ê berê xwe bidim dera ez jê hatimî di kura ez derketim ez ê di wê derê re herim lê pêxas. Pêxas û bi rûndikin şahiyê. Belê. Em jî di wê hêviyê de ne ku em rojekê bibîstin Efrîn hatî rizgarkirin û carekê din em werin bibin mîvanê malê we. Carekê din bernama serpêhatiya malekê bo. Gelek spas ji bo we, hûn kînga werin mal mala we ye li ser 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 çavan. Sağ bî. Hêviyên ku di hundirî dilê koçberên Efrînê de hatiye çandin tu dagirkerî nikare bişkîne û tune bike. Ev welatparêzî û ev berxwedanî ji me re têk peyamê nîşan dide ku riya vegerê Elbet nêz e. Bi vê awayê jî em digihînin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.